Hajî Berexwedme Cem Mustafa Mehmûd bavê zarokê revandî yê bi navê Ehmed Mustafa Şêx Zêdan. Kak Mustafa dem baş beriya hemû tiştekî. Destpêkê de ger behsa revandina xetfa kurê xwe bikê çawa bû, çi wextî hate revandin û bi çi rengî hate revandin? Kerem ka. Dem baş hevalê. Kerem ka. Kurê min navê xwe Ehmed Mistefa Şêx Zêdan bû. Belê. Ew dare mektebê Bexdikê dixwîne, gundê Bexdikê Sefê, emrê xwe 14 sal in. Belê. Ewa di saet 11 û ribek zarên hevalê wî dîbû, heval Merwan kiribû makîneyê bir çû. Bi zorê ke biribû yanî ha. Ev kengî bû kak Mistefa yanî tarîxa wê nake rêkefta wê çiqas bû çend roj e? Tarîxa wê tarîxa wê 23 mehê yanzan va mehê de. Baş e kak Mistefa. Yê ku dîtin kurê te hatî revandin çi gotin? Kî bûn yê ku revandî? Bi çi rengî revandin? Walla di gundê Baxdikê re di mektebê re biribûn walla. Yanî kurê te li mektebê bû, ji mektebê hatin revandin. Erê mektebê, kurê min mektebê dixwîne yanî xwendinê dike. Belê. Erê. Baş e. Û em pê ketin, em geriyan, em çûne cihê şoreşgeran ji wan neyê me ye. Cihê ku tu çûyê de kak Mustafa, cihê daîrê ku te muracaa kirî ji bo ku te mesîrê kurê xwe zanibê. Tu çûyî ku derê ku derê û kî bûn yê ku te dîtin dikarê we binav bikê? Ez çûm cî şoreşgeran. Belê. Got ne li cem me ye. Belê. Ez çûm navenda YPK'ê got ne li cem me ye. Belê. Ez çûm kantonê cem mesûlînan got ne îşê me ye va qewetê eskerê û birî ne îşê me ye. Yanî îtîraf kirin ku birine. Îtîraf kirin ku birine û dibê ne li cem me ye got kê birî kura birine em nizanin. Baş e kak Mistefa ew ê ku tu çûyî cem we ê cihê ciwanê şoreşger te tu wana ez dikê ku tu bi ware axivî te bi ware deng kir? Erê min nas dike min got kurê min cem we got na ne cem me ye. Baş e ew kî bûn ê ku te ew didîtin tu bi ware te deng dikir ew kî bûn tu dikarî navê wan bêjî tu wana ez dikê kî ne? Ez wela navê wan nas nakim. Baş ev ê ciwanên şoreşger in bêjin cihê YPK'ê tu çûyî cem kî? CHPK çim ez darim cem ke vê mesulîn ne li vê erkê ne. Mesulîn ne mesulan bibînin. Belê. Erê walla em dikî vere geriyan kesek vê ne li cem me ye. Baş e ew cihê ciwanê şoreşger e kak Mistefa li kî dera Kobanê ye û cihê YPK'ê ku da Kobanê ye yanî her du di nava bajar de ne? Erê nava bajar de ne gişkî. Baş e te çi ji wa re digot? Gotina te ji wa re çi bû? Te digot ewa çi yanî? Wala min got kurê min li cem me min got kurê min li cem me vegerîne kurê min biçûk e talibî mektebê ye. Cewaba wan ji te re çi bû? Li mal kesî min cewaba wan got ne li cem me ye got here ji xwe re kurê xwe li ku digerî bigere. Me tu li alîkî dibêje cihek ji waye ku tu çûyî cem we îtîraf kirin ku li cem we ye û li alîkî dijî hinek dibêjine te here tu ku dibînê bibîne. Qewetê eskerî divê li cem me ye bes. Baş e kak Mistefa tu weke bavê kurik banga te daxwaza te çi ye niha tu bangê li kî dikê? Daxwaza min banga min li Mezlûm Ebdî ye kak Mezlûm Ebdî. Belê daxwaza xwe bêje. Mezlûm Ebdî esas weqe kir, îmze kir Umam Muttehide re got zarê bin 18 salî re nebe sîlahê ranekin, nebine şer. Ez daxwazim min ji Mezlûm Ebdî heye kurî min emrî xwe çûk e 14 salî ji me re vegirînê mal. Va zarîna dibin darin yanî ne ew xwe şerin yanî. Ku emrî xwe bi 18 sal bira bibin herin. Baş e kak Mistefa yanî gelek zarokê Kobanê ku hatine revandin hemû jî hûn banga xwe li Mezlûm Ebdê dikin. Mezlûm Ebdê heta niha tiştek ji we re kiriye ew zarokê berî kurê te hatine revandin? Tiştek ji me re nekiriye heta niha. Yanî tevî ku hûn hemû jî banga xwe li wî dikin weke fermandarê Qesedê lê heta niha tiştek ji bo zarokê we nekiriye zarokê ku ji Kobanê têne revandin. Walla em bangê xwe li General Mezlûm Ebdî dikin em kê bangê xwe li kê win ne yanî. Baş e niha çare çi ye? Niha madem ew tiştek ji we re nekiriye hûn berê xwe didine kî? Em berê xwe em kî ku em darin ciyê wan digerin ciyê mesûlan me digerin û têne mal a wanê tiştek bi tir tune. Baş e. Kesî tiştek ji me re nekiriye yanî em dixwazin kurî me vegerîne mal emrê xwe çûk e emrê xwe 14 sal in ne va 14 salên tifûl e yanî ne sîlehê nikane rakê vaya. Baş e kak Mistefa gelek spas ji bo kak Mistefa Mihemed Şêx Zêdan bavê zarokê ku we dîtî Ehmed Mistefa Şêx Zêdan e. Kurê wî li ser destê çekdarên ciwanên şoreşger hatiye binçavkirin. Tevî ku li serdana tevaya dam û dezgehên ser PYD ve kiriye yê çekdarên wan heye îtîraf kiriye ku li cem waye lê kurê wî nehatine we weke ku bavê kurik jî dibêje heta weke niha Mezlûm Ebdê tiştek ji bo zarokên Kobanê nekiriye wê hatine revandin.